Navê te çi ye? Navê min E. Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Kuda qelema min ku ye yaw? Bawer, xêr e? He, xêr e. Qelema min ku de ye? Qelema te çi ye? Ha, te pênûsa xwe wenda kiriye dîsa? Erê qelema xwe digerim, nabînim. Li ku ye? Vira bû. Kuro tu nahêlî ez ji xwe re bixwînim lo. Bixwîne, bixwîne. Karê te yê din tune. Mîna Sofiya. Her roj bixwîne. Tu yê Sofî bî. Kuro te qelema min nedît. Kesê vira tune. Te girt. Bawer. Ha. Qelema te ne di bêrîka min de ye. Na berika te ye. Heh. Na di devê te ye. Pênûsa te ne di devê min de ye. Ez çi bikim ji te? Kuro ji min lazim e. Lazim e ez bibînim qelema xwe. Li ser te ye, cem te ye lo. Baş. Te pênûs divê? Kes vira tune te girt. Baş. Rûne, rûne. Ha, ka rûne. Way. Westî me. Tu newestiyayî, tu me re diwestînî. Kuro ji min re qelemek lazim e. Fermo. Bawer can. Pir spas. Îca bela xwe ji min veke ez bixwînim. Şeref ez ji te pir hez dikim. Kuro ji min re kaxizek lazim e. Cem te kaxizek tune. Em hevele hevdin e lo. Karî kariya min bike. Te kaxiz divê bawer. Eh min kaxiz. Fermo bawer. Îcar bêle ez bixwînim. Wellahî pir ciwanî, pir xortek baş ya zad ha. Va çima diçê? Ah. Ka Azad can. Cem te ferheng tune? Bawer bêle ez bixwînim. Tamam qurban bixwîne bixwîne lê ji min re ferheng lazim e. Pir muhîm e. Te ferheng divê? Erê ferheng divê. Çi ferheng? Çi ziman? Çi ziman? İngilizkî lazim e. Kurmancî? Na ji min re İngilizkî lazim e. İngilîzî, Kurdî. Ferhenga Kurmancî, İngilîzî. Ferhenga Mikael Çayt. Mike Mike kwa? Erê erê Michael Çayt. Mike Michael Çayt. Vallahi pir ciwan. De îca bela xwe ji min veke bêle ez bixwînim. Gelek spas. Belê. Bi dil va çi bêjim. Xweşikê min ê delal. Ha. D A R D R D R e, Kristina Kristina Ez dixwazim, ez dixwazim çawa dibên ez Ez dixwazim ez ez ay ay dixwazim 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 Dixwazî çi? Na tişt nîne. Want. Vante. I want. Dixwazim te bibînîm. Te. Yo u. Kuro bawer. Yo U S E. Tu çi dikî bawer? He ez. Tu Name dinivsînim. Name bi çi zimanî? Bi îngilîzkî. Çima dikenî? Tu name bi îngilîzî dinivîsînî? Baş e tu, tu zimanê îngilîzî dizanî bawer? Ez nizanim lê ferheng dizane. Cem min e. Way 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 way. Ê baş e heger wisa be ez jî 20 zimanan dizanim bawer. Çima mêzeke? They are navê wî mebêje. I want you se se i. Yani ez dixwazim te bibînim. Ne werge? Kuro kariya. Kuro êdî êdî. Kuro kariya min kelo. Erwele. Bêle ez bixwînim bawer bêle. Kuro viyan jî bixwîne. Hem tu binivîsînî. Çi dibe yani? Em hevale hev dine. Kuro ev çi İngilîzî ye? İngilîzke ferhengê ye. Ka ka. Ez ji te pir hez Bes du deqa ha. Tamam du deqa. Ne zêdetir? Bu evin elo. Baş. Ez ji pir hez dikim. E tabi. İngilîziyek pir paqij. Li ser çi? Li ser evînê, li ser dilê. Tu jî zanî lo derdê kulê dilê pir giran e. Baş e bawer baş. Jê pir hez dikim. Pir xweşik e. Wisa ew jî Kurdan hez dike ha? Ha, ji ber wisa tê nameyekî evînê jî bo wê E tabi. Xizmeta gelê min e. Belê belê xuya ye xizmeta gelê xwe te ye. Tu gelek ji gelê xwe hez dikî ha? Pir hez dikim. Lê evîna jî pir hez dikim. Krîstîna min dilê xwe dayê wî. Jê pir hez dikim. Ew jî wisa ji te hez dike? E tabi. Hez neke çima jê re name bişînim? De îca be ha. Na na. Na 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 wasak ne. Te çi gotiye vira na? Çi gotiye yani? I want Aycan, Ay, Aycan. Aycan çi ye yani? Aycan, ha. Yani canê min e. Erê canê te ye. Ha. E baş e. Na ka na çi bije zanî? Yani tiştek wer bêje ew pir eşqê min me. Bawer bila xwe ji min veke bihêle ez bixwînim. Kuro tu hevalê Bihêle ez bixwînim bes e. Kerem ke lo em hevalê hevdin e. Na bes e. Hem jî boy Kurdî ye. Te got du deqe bûn du saet. Çi du saet me tiştek negotiye. Na. Ez ê werim ser xortiya xwe. Bes e bes e. Zarokê xwe da çi kiriye. Kuro. Bawer. Îroj em ê pirseke din fêr bibin û bi vê pirsê re em ê lêkereke nuh fêr bibin. Baş e. Berê jî me ew lêker gelek caran bi kar anî. Ew çi ye? Lêkera hebûn. Hebûn. Gava ku tiştekî mirov hebe. Mesela qelema te heye? Erê, qelema min heye. Qelema xwe nîşan bide. Erê, qelema min heye. Qelema te heye. Bawer, qelema te heye? Qelema min ne heye. Na. Ji bo hebûnê em neyniya wê çawa bi kar tînin? Em dibêjin qelema min tune ye. An jî weke ku em fêr bûbûn em dibêjin qelema min nîne. Nîne. Ha, qelema min tune, qelema min nîne. Qelema min tune ye, qelema min nîne. Hebûn. Qelema min tune ye, qelema min nîne. Hebûn lêkereke wiha ye ku di zimanên din de pir tê bikaranîn, fonksiyonê wê pir in. Lê di kurmancî de tenê bi vî awayî tê bikaranîn. Bi îngilîzî jê re dibêjin to have. To have. Bi fransî jê re dibêjin avoir. Avoir. Bi zazakî jê re dibêjin estayiş. Ew jî rast e. Bi kurmancî em dibêjin qelema min heye, qelema te heye, qelema wî heye lê gava ku em behsa Rojdayê bikin em behsa qelem em çi dibêjin? Qelema wê heye. Qelema Rojda heye. Qelema Rojdayê heye. Heye. Ha, qelema Rojdayê heye. E, qelema Rojdayê heye. Ji bo wê em cînava tewandî bi kar tînin. Ji ber ku em Rojdayê jî ditewînin. Em dibêjin qelema Rojdayê heye, qelema wê heye. Mesela em dibêjin Bircên Diyarbekirê hene. Bircên Diyarbekirê hene. Em Diyarbekirê ditewînin. Hin kes dikarin bibêjin Bircên Diyarbekir hene. Bircên Diyarbekir hene. Lê belê gerek Diyarbekir bê tewandin û hemû bajar û hemû welat bi kurmancî mê ne. Aha. Ji ber wê gava ku mesela em nikarin bibêjin ez diçim Culemêrg, ez diçim Batman, ez diçim Mêrdîn, ez diçim Diyarbekir. Ev xelet in. Em dibêjin ez diçim Diyarbekirê, ez diçim Culemêrgê, ez diçim Mêrdînê, ez diçim Amûdê. Aha. Te ew jî nizanîbû? Na. Ha. Dibêjin bircên Diyarbekirê hene. Bircên Diyarbekirê hene. Bircên Diyarbekirê tune ne. Neyniya wê bi wî awayî tê gotin. Bircên Diyarbekirê nîne. Bircên Diyarbekirê nînin. Ji ber ku gelek birc in. Ha gelek birc in rast e. Qelema min heye. Qelema min nîne. Lê gava ku em behsa sê qeleman bikin em çawa dibêjin? Qelemên min nînin. E. Em dibêjin qelemên min Hene, qelemên min tune ne an jî qelemên min nînin. We fam kir? Belê. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.